Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yê hêja û bi rûmet li her cih û devera ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Peymangeha Tenduristiyê li Şehbayê rawestin. Gelo ev Peymangeha Tenduristiyê kengî hatiye damezrandin? Armanc ji damezrandina peymangehekê bi navê Peymangeha Tenduristiyê çi ye? Ev peymangeh çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmaya waynî kar bi çi awayê ye? Taybetmendiyên xwendekarên ku werin di vê peymangehê de bixwînin divê çi bin? Minhaca wan bi çi awayê ye? Her wiha mamosteyên ku dersa didin xwendekaran divê taybetmendiyê wan çi bin? Mekanîzmaya wan ya lidarxistina ezmûnan bi çi awayî ye? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatên wan de derdikevin çi ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Peymangeha Tenduristiyê em ê îro di xeleka xwe de ji bernameya we Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin. û bi temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanê xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yî hêja û qedirbilind hene. Mêvana me yê yekemîn mamoste Bêrîvan Kiloşo, hevseroka Peymangeha Tenduristiyê li Şehbayê. Mamoste Bêrîvan hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mêvanê xwe yê duyemîn mamoste Reşîd Îbiş, ew jî hevserokê Peymangeha Tenduristiyê Li Şehbayê Mamoste Reşîd hûn jî bi xêr hatine. Beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, destpêkê de em wek dibêjin derçûna we yekemîn ya xwendekaran hem li we û hem jî li xwendekaran hem jî li tevayî temaşvanên me pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel Mamoste Reşîd de dest pê bikin. Mamoste Reşîd niha wek Peymangeha Tenduristiyê li Şehbayê. We kengî ev peymangeh vekir, armancên we ji vê vekirina peymangehê çi ye? Kerem bikin. Destpêkê em qenata Rojava TV em spas dikin. Îro me re derfet vekir. Em wek Rêveberiya Peymangeha Tenduristî li Kantonê Efrîn Şehba em we re şirove bikin, em we re nas bikin vê peymangeha kengî hat avakirin. Armancê vê avakirinê peymangehê çi ye û çawa kar tê meşandin? Em jî spasiya we dikin. Spas. Wek wîn zanin piştî şerê Efrînê 2008 piştî milet koçber bê ji Efrînê em hatin Şehba û Şehba jî berê cîkê şer bû yanî ne cîkê însan kirin tê de ciyan bikiran yanî yalî tenduristî pir zehmetî bî û ê din jî Nexweşxaneyê me vir Şehba tune bûn. Me dît wek hewcet heye li Şehba wek cîkê peymangeyê perwerdeyê gerek were avakirin. Xaseten wek endam li nexweşxaneyê Avrîn, piştre Til Rifet endam pir kêm bûn. Xaseten endamên ê xurt milî meslekî. Ji ber wê Me got armanca me yekemîn ji avakirina peymangehê em kanibin endamên xurt ji him milî meslekî û him milî exlaqî. Em kanibin vê endamina piştî xericîn derbazî nexweşxane bin, derbazî hêva sor bin karibin karê xwe pêk bînin. Nuqteyên tibî de ji kar. Nuqteyê tibî de. Armanca me yê duyemîn, hedef me yê duyê em kanibin însanin xurt bin ji milî meslekî û êdî milî exlaqî, milî însanî. Civakî ye. Civakî. Belê. Ji ber ku ino tenduristî ne bes nexweşxane ye. Tenduristî ne bes derman e. Tenduristî ne bes doxtor e. Tenduristî civak tevahî ye. Miletê me. Jiyana xwe çawa rêxistin bike. Bizabet. Ino ciyan. Ji ber ku ino tenduristî ne bes nexweşxane ye û dixtoran. Tenduristî her kes ji me berpirsyar e ser tenduristî. Civak de bigire, dixtor de bigire, mamosta de bigire her kes ji me berpirsyar e ser tenduristî. Ji ber wê piştî vê xwendakirina peymangehê dawî dikin, em ê van perwerde bikin çawa derbazî nav miletê xwe bin, çawa miletê xwe perwerde bikin, karibin tiştê tenduristî ê rast pişî nas bikin, tiştê ê şaş jî datir wan doxre bikin. Belê. Baş e. Yanî mamoste Reşîd wek min ji we nas kiriye demekî armanca sereke wîn amadekirina kadroyên tenduristiyê da ku valatiya ku di qada tenduristiyê de çêbûye piştî ku gelê Efrînê û gelên din jî îro Şehbayê bi cih bûne valatiya ku çêbû wîn wê kadrona çêbikin wê valatiyê dabigirin ne tenê di milê meslekî de her wiha di milê civakî de jî. Yanî da ku pirsgirêkên tenduristî derdikevin şûna wîn derman bikin wîn nêlibin wê pirsgirêkna jî derkevin. Rast e mamoste Mihemed. Ji ber wê peymangeh hat avakirin û peymangeh zater salê 2021 mehê dihê dewheştê dê hat avakirin. Hejmarê ê derbas bîne şagirta sû di kes bûn. Ê destpêkê. Ê destpêkê sû di kes bûn teban. Teban peymangeh çawa hat avakirin? Wek hûn zanin piştî şerê Efrînê yanî mantiqeyê Şehba yanî rewşekî pir çetin derbas dibû. Belê. Hem milê qada şer. Qada şer. Kevir li ser kevir nema. Rast e. Ne cîkî însan tê de jiyan bike. Hîsar e, şer timî heye. Ciya însan tê de bi ciyan bike pir zehmet bî. Lê ema wek em wek. Heta binyê tehtiyê nemaye. Pir zeîf bû, tune bû. Wî zanin Şehba demeke şer derbas bû. Fe ne însan nikin tê de ciyan bikira. Milê tenduristî pir çetin hebû. Wek em zanin jî piştî em derbasî Şehba bîn nexweşin pir belav dibîn yanê. Mesela wek nexweşiyê laşmaniye, nexweşiyê sil nav milet pir hebû. Ji ber ku nav vir Şehba cihê şer bê ber yanî. Ji ber wê me dixwest em peymangehê tenduristî li kantona Efrîn û Şehba vekin. Baş e. Em ê herin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan niha hat nasîn yanî 2021 de ev peymangeha we, peymangeha tenduristiyê we dest pê kiriye, hatiye vekirin da ku Amadekirina kadroyên hem di milê zanistî de jî hem jî di milên civakî û exlaqî de jî da ku valatiya di qada tenduristiyê de çêbûye wê valatiyê dabigirin. Niha em werin li ser mekanîzmeya kar ya peymangehê. Ev peymangeh hûn çawa xwe rêxistin dikin, mekanîzmeya we yî kar bi çawa ye? Kerem bikin. Belê. Ez we spas dikim ji bo ku we vê derfeta îro da me ku em miletê xwe bi vê peymangehê xwe naskirin bidin. Em ê spasiya we dikin. Sax be. Weke mamoste Reşîd şîrove kir, bi giştî ser peymangehê em ê bên beşê rêxistinî. Çawa xwe em rêxistin dikin? Te dê ev peymangeha dema xwe du sal e. Du sal in şagirtê me yê ku barnameya xwe ê senewî girtine. Me destpêkê got me got bira beşê ilmî be bes. Ji bo derfetê kêm û xwendekarên ê ku şadê xwe ilmî kêm bûn me got tabî bira ê edebî jî tevli me bibin yanî. Me şirûtin dînan ji bo ku tevlî paymangehê bibin. Ê destpêkê şadê xwe hebin ê senewî xilas kiribûn û ê didiyê jî yetemette'u biqiwahu'l eqlî yanî însankî tam bê. Saxlem bê dolî tenduristî bê. Nexweşiyê xwe muzmên tune bin. Dima nexweşiyê esab bê der yanî îaqa tune bê, îaqa cesediyê tune bê ji bo ku kanibê xwendinê xwe berdewam bike. Tabî hev peymangeha du sal in. Ev di peymangeha du sal sala yekemîn di werzê de hene. Werza yekemîn, werza duyemîn. Yê salê yekê di hefteyekê de pênc roj madeyên xwe yê nazarî dibin û roja şeşemî jî rojek xwe pratîk heye di hundirî peymangehê de. Ya ve yê salê yekê. Yê salê duyemîn heftekê xwe mawadên xwe yê nazarî dibin û ê heftê duyemîn jî pratîk e. Pratîk jî du roja li peymangehê ne û çar roja jî derbasî xestê dibin. Ew meşfê avirîn dibin nexweşxanê. Temam ev madeyan ku tên dayîn madeyên esasî tamrîd de. Belê. Zanê mamoste Bêrîvan em ê werin ser alî navaroka minhac de çi perwerde dikin. Beriya wê. Niha ev peymangeh we got du sal in. Her salek jî du werz in. Di alî werza de yanî di havînê de werzê sêyemîn wek tekmîlî heye lê tune li gel we. Belê heye. Heye. Demekî her sal dibin sê werz. Belê. Pêwistî me pê hebe em dikin. A yanî ne esasî ye. Ne esas e bes pêwistî hebe gi xwendekara nikanîn baş tam pileyê xwe baş bianîn em karin. Belê yanî ev ev istisnake aîdî we ye. Aîdî me ye. Belê. Mamoste Bêrîvan ev peymangeha we girêdayî kijan cîhetê? Girêdayî wek dibên qada perwerdê û hîndekariyê lê qada tenduristiyê ye. Hev peymangeha me girêdayê desteya tenduristî ye. Di demê niha de. Demê pêş de nîqaşên berfireh çêdibin. Em dibêjin ev peymangeha girêdayê desta girêdayê Bakur û Rojhilatî Sûriyê bibê. Ji ber ku sê peymangehên me bibin yek. Peymangeha me yê Hesekê û Kobanê û yê me jî ji bo ku em minhac tewhîd kin. Minhacê ku em pê xwendekara bidin xwendekara perwerde bikin yek bê. Yek minhac bê. Niha di navbera we û Desteya Perwerde û Hîndekariyê de ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê de wek tensîq heye yanî? Belê, heye. Tensîqa we çi astê de ye? Di derbarê çi de tensîq dikin? Di derbarî minhac de, di derbarî xwendekara de, di derbarî mamosta de. Belê. Yanî ev peymange we nav lê kirî peymangeya tenduristiyê. Te dî ge Girêdayî ya hîndekariyê, Desteya Perwerde û Hîndekariyê bo, te dî piranî nav lê dikin wek li Meheda Tibbî yanî. Belê. Ji ber wê yekê we nav lê kirî li Meheda Sihî. Erê, Meheda Sihî. Aha. Belê. Mamoste Bêrîvan yanî ev du sal in. Ji dervayî du sal e demê xwendekar ji vê derê derçûn. Ti pêwîstî we bi xwendekar re dimîne yanî Wên wek îxtîsas vekin yo tişkî din. Belê piştî derçûnê zaten dadikevin nexweşxaneya. Kêmasî kêmanî ku de hebe dad em li derê dadigirin. Valatî li kîjan beşî de hebe em bo da di wê beşî de em dadigirin. Yanî wîn wana erkdar dikin. Er em erê em erkdar dikin. Nika demê niha de navê xwe bes yanî îxtîsasî dikin bes tamrîd e lê ne bes tamrîd e. Beşên bêhtir heye. Belê. Beşên texdîrê hene, mexbar hene, eşea heye, qebelê heye, etfal heye. Em dikarin demê pêş de hîn berfireh bikin. Bes goro derfetên heyî em bes temrî de heye. Belê. Yanî di pêşerojê de eger wîn wek beşê we qalê kirinê, wê beşa wîn ê di hundir peymangehê de bikin sê sal lê wek dibê di pratîkî de, dolî emelî de wîn ê wê beşna bi pêş bixîne. Wê demê dibê peymangeh dibê du sal, du sal. Tamrîdê dixwînin, salê siyê dibe îxtîsas. Îxtîsas be. Îxtîsas dikin. Wî nê kengî dest pê bikin vê proje we? Gorî nîqaşê di nîqaşê de ye haliyan. Haliyan nîqaşê de ye. Yanî wî nîqaş dikin. Erê. Belê, baş e. Ez demê pêş de hîn hemî serx dixebtin. Baş e. Em ê werin gel Mamoste Reşîd. Mamoste Reşîd niha wek weqalê kirî hejmara xwendekarên destpêkê yê ku xwe li peymangeha we qeyd kirine 32 xwendekar bîn. Îsal jî 17 xwendekar ji wana derçûn bawernama xwe girtin. Rast e. Niha taybetmendiyê ku divê di xwendekara de hebin û werin li peymangehê bixwînin. Divê çi taybetmendî hebin? Bes ez dixwazim tiştekî zêde bikim ser pirsê te mamoste Birîvan. Belê, dikarin. Ji bo peymangehe. Niha peymangehe niha meha sihê beşê xwe pir ne. Bes ê niha gorî derfetê me me qismê temrîd vekirî, beşê temrîd. Zatir niha jî xwendekar temrîd am dixwînin du sala. Demê pêş em ê wek beşê vekin îxtîsas vekin. Mesela îxtîsasê beşê zaroke heye, îyneyê muşededê heye, ê jin heye, ê emeliyet heye. Ev orta gorî derfet em ê vekin ha. Û wek meşrû jî heye pêşerojê em dikarin beşên din jî vekin. Wek mexber, texdîr eva demê pêş e eva. Bes niha xwendinê me ê peymangehê ser temrîd, temrîd am em didin. Na em ê werin ser pirsê te pirs kiriye endamkî derbazê peymangehê bibe wek şirot çi ne? Ê yekemîn gerek bawernameyê ê bekalorya bibe. Însan kî kanibên qadê tenduristî de kar bike. Mesela milî fîzîk bê, milî eqlî de gerek tam bê. Wek pirsgirêk gerek tune bê. Êdin jî wek peymangeha tenduristî, seha, gerek însanek millî nefsî de mekin bê, xurt bê. Ji ber ku navê însanakê yekî vir teamul bike xwîn e. Gerek netirse. Û êdî jî gerek însanan karibin bi milet re bibe alîkar. Ê ne ji bo fon têkevin peymangehê. Ev tiştekî pir girîng yani. Doktor pirseyeke mîn em pirs dikin şagird demê derbas meha dibin tu ji bo çi ketî peymangehê? Belê, armanc jî çi ye? Armanc çi ye? Mumkin e şagird hene ji bo fon têkevin, ji bo tewzîfê. Armancê me yeke yek mîn em dixwazin şagirda ne ji bo miletê xwe bin alîkar. Heva armanca ê yekemîn heva. Belê, taybetmendî hîne dervayî wê hene. Na, bes ev ne. Yanî pileyê wana di bawernameyê bekelora de çiqas bê ne çiqas bê an jî maden taybet hene di milê bîrkarî de ya fîzîk de ya kîmya de. Taban, taban êkê derbas bê xwe esasen em şadê ê ilmî digirin, ê zanistî. Ema îsal ji bo me re pêwîst bî endam şagird pir gerek bûn, me derfet vekir şadê edebî jî em qebûl bikin. Taban wek pêlegên de gerek 60% berjûr bê. Xasan ê ilmî û edebî. Ji hejmara giştî yanî ji hejmara dawî. Mesela ji nisbêkên de gerek 60% berjûr bê. Yanî ji sedî gerek 60 tûnê rêjeya wê. Ê herî kêm. Di her du bawername de hem zanistî jî hem jî ê wêjeyî jî. Erê her du. Belê. Mamoste Reşîd niha we got ji bo kêmderfetê em derveyî zanistî jî qebûl dikin. Niha peymangeha we tedî girêdayî wek mamoste jî qalê kirî, mamoste Bêrîvan, girêdayî Bakur Rojhilatê Sûriyê tevayî yanî qada tenduristiyê wek Wezareta Siha. Niha tedî mufadele jî heye ê wek zanîngehên Rojava, Kobaniyê, Zanîngeha Şerq li Reqayê hevna û her wiha peymangehên pê ve girêdayî. Peymangeha we li vê derê qet ket wê mufadelê lê neket wê mufadelê. Zêtir mufadele ê am îsal ev e carê yekemîn Şehba û Cizîrê dibe yek. Her sal ê me Şehba başqa ye. Wek ê me peymangehê Şehîd Viyan Emer bi hev re bû. Ama îsal Şehba û Cizîrê kirin yek. Wek çêbû şaştî îsal peymangehê me yê tenduristî neket wê mufadelê. Ji ber wê me wek mufadelê me yê daxilî me bi tenê me çêkir. Belê. Yanî kesî ji derveyî Şehba were li vê derê bixwînê nehatin? Na, bes ê Şehba tenê ne. Aha. Yanî demê pêş de demê ket mufadelê. Wê kesê ji derve ji were derfet li gel we hene wîn wana li vê derê pêşwazî bikin. Xwedê wek hûn zanin Şehba cihekê şer e. Yanî em dixwazin her kesî dixwaze bixwînê vekirî peymangehan vê re. Na meselen me dixwest şagirtê me yê Heleb werin bixwînin. Ema wek rewşê Şehba şer e, piranî nikarin tên vir, berê xwe didin Cizîrê. Ema wek em peymangehe, em amade ne, em hazir ne şagirtên dervî kantonê Şehba werin cem me bixwînin. Belê, yanî li gorî vê wîn hazirtiyê we hene? Erê hazirtî hene. Mesela wek cî meselen wek mamoste hevok geh hazir ne yanî. Belê. Baş e. Em ê herin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan niha wek destpêkê ji we qalê kirê demekî di heftê de win şeş roa perwerdê didin. Belê. Di van şeş rodan şeş rojên wê perwerdê didin çend semîner hene, çend semîner emelî ne, çend semîner nazarî ne? Di salê yekemîn de pênc roj nazarî ne. Mewadên xwe yî nazarî dibin. Esasiyet temrîd, exlaqiyet, îngilîzî heye, hasûb e, kurdî ye, erebî ye û î roja şeşemîn jî pratîk e. De î karê temrîdê destpêkê, îsafet ewelî ye. Hewan fêrî fêrî wê tişta dibin. Ew di hundir peymangehê de. Hundir peymangehê de. Û salê duyemîn jî hefteyekê mawadên xwe yê nazarî dibin û heftê duyemîn jî pratîk e. Qey me qalêkên dikir li nexweşxaneyê dikin. Mawadê xwe jî hew jî nazarî hasûb e, kurdî ye, îngilîzî ye, erebî ye û kêlekê esasiyet temrîd mawadê temrîdî esasî dibin. Ehya deqîqa ye, texziyê ye. Emrad seriyê ye. Vê beşno giya dibin vê mawadê xwe. Mamoste Bêrîvan semîner, hejmara semîner di hundir hefteyekê de. Yanî hem ji bo saleyekê hem ji bo sala didiyê. Hejmarê wan çiqas e? Yanî wek muhadere. Dev-devî 36 muhadere gerek. Her dema semînerekê çiqas e? 45 deqe. 45 deqe? Yanî belê ê madeyên we qalê kirinê wek minhac ê tê de tê dayîn. Te dî wek got esesiyata temrîd, texziyê, wek dibîn zimanê kurdî ye, zimanê îngilîzî ye, zimanê erebî ye. Yanî we ev çawa dabeş kirine, teqsîm kirine di hefteyekê de herekî çend semîner in? Yê zimanê kurdî di hesan e, di ders in. Yê riyadiyat jî yek e. Yê nehew jî didin e, yê îngilîzî didin e û yê beşê esasî hesasê xwe pir in. Yanî jem we jem we bîrkarî jî heye? Erê bîrkarî jî heye, hew jî. Belê, di ev madeyên zanistî de yanî ê dervayî esasiyet û temrîd çi hene? Ê we qolê kirî zimanê kurdî. Zimanê kurdî ye. Zimanê îngilîzî, zimanê erebî. Zimanê erebî ye û hasûb û riyadiyet e. Û belê madeyên wek fîzîk û kîmya tê de hene lê tune ne? Heya niha na. Temam wek me gotiye mewadên xwe yî nazarî kurdî ye, erebî ye, zimanê kurdî ye, zimanê kurdî ye, zimanê erebî ye, hasûb e, riyadiyet e. Ev û mewadên esasî ê esas ê tên dayîn di peymangehê de. Em ê werin gel Mamoste Reşîd. Mamoste Reşîd niha te dî me taybetmendiyên xwendekaran nas kirin yê ku beşdarî proseya perwerdê bibin gerek taybet xwedî vê taybetmendiya bin. Niha wek mamosteyên ku dersa bi wana din heta gerek astê wayî zanistî çi bin, çi taybetmendiyê wan hene, Minhaca ku wîn didin bi çi awayî ye? Bi rastî demê te dibê mamoste ne her kes kane bê ez mamoste me. Ne her kes kane were perwerde bide. Tiştê yekemîn êkî were bibê mamoste wek dibên islûbê we hebê. Wek şexsiyetê wî hebê kane bê xêrî xwe perwerde bike. Ê duyemîn ekîd gerek wek mistewê zanistî Ilmî gerek bilind bilind bê. Niha mamosteyê me yê peymangehê piranî xwe şehade ne û şehadeyê bilind ne û wek xubre xubret jî hene ca wan e mesela. Ne mesela hîn cem e hinek hene doktor ne. Doktorê azmiyê ne, ê cîrah hene, ê daxilî hene, ê jin hene, ê dirane hene û hin kes jî hene tamrîd xwendine. Tamrîd teban sê sal çar sal xwendine. Û cem mamosteyan jî hene wek ê zimanê kurdî ê kebe jî teban em tên. Zimanê kurdî ye, zimanê erebî ye, ê bîrkarî ye, hesûb em ne jî teban bi ku vana jî camia xwendiye, piştî camia tên cem e dersa didin. Belê. Yanî di destpêkê de hûn tiştê esasî digirin gerek xwedî bawername bê, yê din jî xwedî islûb bê. Rast e. Hem bawername û hem jî islûb. Rast e. Belê. Baş e. Mamoste Reşîd niha wek minhac. Minhaca ku wîn didin we çawa çêkir vê minhaca? Lê her mamostak serbest e çawa minhac çêbike? Alî wey wek rêveberiya peymangehê wîn dişopînin minhac li gorî peymangehê tê dayîn nê tê dayîn? Bi rastî mamoste berî peymangeha vebê mehekê me wek komîtek me çêkir. Em şeş kes bûn ji mamosteyê ê me yê Tamrîd. Ji bo em minhac hazir bikin. Piştî mehekê me minhac me hazir kir teban. Vê minhacê teban him ji milê cameyê Sûriyê ne, him jî cameyê ê Erebe ne, him jî ecnebî jî hene. Me giştî kom kirin. Tiştê ê me re herî pêwîst e. Ê herî girîng me re çi ye? Me gor wê me bernamecê xwe çêkir û minhacê xwe me hazir kir. Meselen niha cem e mewad teban pir ne. Mewadên hene li cem e esasî em vê dibên, esasiyat tamrîd hene meselen. Heva madê ê herî girîng e, ê salê yekemîn e. Cem e madek hene dibên teşrîh, madê teşrîh ew jî madek esasî ye salê yekemîn. Madek heye ê edûyê, ê Ji bo dermanan, kê çawa zanibe vê derman çawa çêdibe, demê dikeve laşê însên, wek tesîratê wê çi ne, kê vê dermên çawa bidin vê nexweşiyê, ver bên madê edwî ye. Belê, eliyet emel el edwî. Rast e. Û made kêm ver bên exlaqiyet el mihnê. Ev tiştê ê pir pêwîst e yanê. Exlaqiyet el mihnê yanê vê xwendekarina kê çawa nizîk bê nexweşa re. Wek wî zanin. Yanî demê însan nexweş dibe tiştê herî ê zeîf dibe milî nefsî ye. Fe gerek vê şagirta demê xericî demê bî mumerrid gerek nefsî nexweş bergî ve vehesîne. Hem şêwaz hebe, uslûb hebe. Hem şêwaz hem nefsî jî vehesîne. Na meselen demê însanek nexweş dibe xwe dirêj dike anê ez vê dixwazim. Xwe wek xwe dike mudelel dike. Nefs kezerek nexweş jî wene. Demê nexweş nexweş dibin Darên nexweşxanê dixwazin hemik dorê hebin. Hem milî dixtora jî hem şêra jî dixwazin wek nahiyê nefsiyê de'm nefsî pê din vê nexweşina. Demê nexweş darê nexweşxanê bi şêwazek rast xweş li vir diaxife nexweş kêfxweş dibe. Ew ji derê nexweş zû zî çêv be. Yani Wek amil musaid. Rast e yani çiqas car tecarib çêkirin alemê demê însan nefsiyên vehesê zû zî çêdibe. Însan zû zî eger însan ne vehesayî bê zû zî çênabe. Ji ber wê me pir ser sekinî ne me dê exlaqiyet temrîd. Ê diyê jî exlaqiyet temrîd ser çi nîqaş dike dendike. Eno wek vê mihna Tiştekî pir însanî ye. Demê vê şagirta dibe mumaredarê nexweşxanê, eva dibe wek mesûl ser rihê însan. Yanî gerek qîmetê Têkeve wê ferqê. Wê ferqê yanî gerek zanibe ina vê riheke rihek pir buha ye. Nema jê tê de hebin şaştî hebin, nema jê tê de tiştê kêmasî hebin. Ji ber heger rih çû venagere. Na meselen çiqa mehne hene însan tê de şaş kir kane du teslîh bike. Belê. Ema Lê veger heye. Bes bî tenduristî heger ruh jî venagere. Belê. Ji ber wê yanî tiştê esas gerek wek his mesûliyê cem mumerrid hebe. Gerek zanibe vê riha ez ser mesûl me. Nema şê ez şaş bikim. Nema şê ez tiştî şaş vê re bikim yanî. Ê din jî exlaqiyeta me hene ser tiştekî pir girîng e terz, uslûb. Yanî xasan em wek civakên me yê Efrînî gerek terzê me yê baş be. Hem nexweşa re, hem ji doktora re jî, hem nav hemşîre jî. Yanî gerek terz tiştekî pir girîng e nav cem me de. Belê. Baş e. Em herin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan niha hejmara xwendekarên we bi giştî ê her du salan niha li gel we hene. Hejmara wan çiqas e? Hejmara xwendekarên me ê her du sala 51 xwendekar in. Ê sala yekemîn 28 xwendekar in û sala duyemîn jî 23 kes in. 23 kes û 17 xwendekar jî we îsal hewna derçûn bawernameyê xwe girtin. Belê. Baş e. Mamoste Bêrîvan niha mekanîzmeya lidarxistina ezmûnan. Niha ev wîn ezmûnan bi çi şêwazî çêdikin, pileyê wan ji çi qoyîsî dane, her madeyek pileyê wên çawa ne we çawa dabeş kiriye, wîn hinekî ser mekanîzmeya ezmûnan şîrove bikin ê baş bê. Belê. Weke te pirs pirs kirî elît li îmtîhan ê salê yekê û salê duyemîn jî. Ê salê yekê feslî yekê du muzakere hene. Mewadên xwe heye esasî du muzakere ne û madê nazarî jî yek e. Ê madê nazarî dew pênc in ê madê esasî jî sin e. Û dihe jî yê mamosta. Pile heva mamoste didê. Îndîbatê şagird dimnî dersê de muşarekê xwe malûmetê gênde û ê ezmûnê 60 in. Yanî her modeyek giştî dibe sed. Her modeyek ji sedî ye. Erê. Ê modeyê girêdayî tenduristî di ber ezmûnên wê hene. Her yek ji panzdeh pileyan e. Dibê su û ji dihe jî ê mamoste, nirîna mamoste dibê çêl û ezmûna dawiyê jî 60. 60. Belê. Û ê ne wek dibê ne bingeh ji bo tenduristiyê. Ew jî sî ye. Su pile ye ber ezmûn. Dihe jî mamoste dimînê 60 ê ezmûna dawiyê. Mamoste Bêrîvan ji sedî xwendekar çiqa pileyûnê di wê madê de bi ser dikeve? Pileya esasî gerek 60 be û pileya ne bingehîn pênc e. Ji bo ê ne bingehîn pênc e. Ê ne bingehîn pênc e bi ser dikeve. Belê. Û ê bingehîn 60 be bi ser dikeve. Yanê babetên girêdayî tenduristiyê gerek ji sedî 60 hînê rêje. Yê din jî wek komputer e, wek zimanê îngilîzî hewna pêncî hînê bi ser dikeve. Belê. Ji bo salekê derbazî salek din bibe. Yanî gerek çiqas hejmar made vê re bimînin heta derbas bê? Ji bo ku derbasî salê duyemîn bibe gerek herî kêm çar madeyê xwe derxê. Demê bê ku pênc di salê xwe de dimînê. Derbasî salê didiyê dibe çar made xwe derxistin derbasî salê dibe û berdewam dike. Belê. Baş e. Em ê werin gel Mamoste Reşîd. Mamoste Reşîd niha ji bo em ê vê pirsê dîsa ji we jî bipirsin. Wek mekanîzmaya ezmûnan. Wîn dikarin tiştî lê zêde bikin? Yanê tiştin hene wek te dî mamoste got şerh kir dolî wê do wek berezmûn hem madeyên bingehîn û madeyên ne bingehîn çawa derbas dibe. Niha ji bo kesên salê dudiyê wê bawernama xwe bigirin. Gerek made gî temamî xelas kin. Eger made man hûn çawa nêzî wan dibin? Niha bes tişteke lazim zêde bikim wek mamoste Berîvan gotiye berezmûn ceme mewadin hene esasî ne. Wek esasiyat tamrîd, teşrîh, edwiye em vana mewad esasiyê ne ewna. Gerek heya serkeve gerek herî kêm 60% hîne were. Taban berezmûn ê mewad esasî du du ne. Her muzakerakên vê dibên da û pênc dibe, da û pênc, da û pênc sê ye û 10 jî ê mamoste ne û 60 ê nîhayî ye. Mewadên xêrî esasî wek zimanê kurdî, zimanê erebî hemna heya derkeve gerek 50% hîne were. Niha yekî derbazî salê diyê bê. Gerek vê re çend made mabin. Niha herî pir gerek vê re çar made mabin. Ama Tev ê bingehîn û ne bingehîn. Na a vir de ez da tişkî şirove bikim. Çar made bes bi şert tê de sê made ne esasî bin. Yanî mesela heger sê made esasî bin yek ne esasî bin nikane derkeve salê diyê. Çar mabin dîsa nikane derbas. Nikane. Yanî gerek ji wana de di du esasî bin di du ne esasî bin. Ama di bên sê esasî û yek ne esasî nikane herê salê ê duyemîn. Hejmarên madên esasî çiqas e bi giştî? Niha ê salê yekê heft heft ne ê esasî. Ê werzikê? Ê na ê salê tev da. Tevahî. Tevahî. Û ê werzê çiqas e? Ê werzê feslê yekê cem e çar ne. Ê Yani çaro gerek nêvî hûnê. Na ê me em ne feslî ye. Nîzamê me senewî ye. Ne feslî ye. Yani piştî salekê tamam piştî îmtîhanê ê çer îmtîhanê tekmîlî piştî wê îmtîhan xilas kir heger çar made zêde ber mabin da tu derbas nabe. Di encama giştî de. Ê giştî de. Piştî salekê ne feslê me. Nîzamê me yê mehed senewî ne feslî ye. Ji ber çi we got? Ji ber ku we got heft made ne. Dabeşî du werza dibin. Yê werzê yekê çar in, werzê dudiyê jî sê ne. Erê niha meselen fesliyekê ceme mehat jê ê dudiyê pirtir ne. Ne meselen fesliyekê ceme mewat neh ne. Ê dudiyê heft ne. Ema mewad hene esasî ne, mewad hene ne esasî ne. Piştî salekê her fesl her fesl xilas kirin gerek mewadê verbînin herî ê pir çar bin û gerek tê de du du ne esasî du du esasî bin. Di giştî de do ku derbas bibe gerek bigînê vê rêjeyê. Rast e. Belê. Ji bo sala dudiyê yê ku bawernameyê xwe bigirê. Eger madem vê roman, mesela madak ma, hûn çawa nêzî wan dibin? Tamam bawername em nika bidin heya mewadê xwe giştî xilas dike. Heger vêr mewad man tamam ê bisekin heya salê ecer. Ê biqedmîne heger ser ket ê bawername bigire. Ê em bawername. Yanî wek ezmûnên temamker yanî tekmîlî wê jê re dar naxin. Em çêdikin carekê em çêdikin. Ema piştî wê ezmûnê tekmîlî he ser neket ê mecbûr bisekinê heya salê ecer. Ji bo wîn li ezmûnên temamker li ji wan re li dar xin yanî gerek di encamê de çend made bi her xwendekarî re mabin da ku derbazî wê ezmûnên tekmîlî bibin. Ezmûnên tekmîlî vekirî ye. Pênc bên şeş û tu mişkile tune. Ema gerek êkê barname bike gerek mewadê xwe giştî xilas bike. Belê. Mamoste Reşîd niha li kesê ku pileyê hanîne meselen ji sedî heye 90 hanî, sedî heye 80 hanî, sedî heye 70 hanî, sedî heye jî li ser wek dibê li ser hed e. Wîn çawa nêzî van dibin di alî wana wîn dabeşî eqsemê we qalê kirin hem di hundir nexweşxaneya de hem jî di hundir wek dibê nuqteyên tibî yên ku heyî wîn li gorî wê plana nêz dibin lê hema li gorî çalakbûna wan yê di warê pratîkî de. Niha Şewket demê. Derbazî nexweşxanê bin, ew piştî xerîc deban. Ê yekemîn xwestek, gerek vê mumeridan xwestekê xwe vê beşê de hebe. Meselen beşê îne ye, emeliyet e, ê jin e, ê zarok e, gerek wek xwestek hebe. Ji ber ku heger xwestek tune be nikanê encamek baş bide yanî. Ê duyemîn jî em jî wek mamoste em dibînin mesela em hev re nîqaş dikin ena vê şagirta ciyê xwe vir de. Esen vê şagirta ciyê xwe li îne ye. Li gorî şopandina we. Gorî şopandinê me, gorî esen vê şagirtê em dibînin ena gerek vê şagirta ciyê xwe li beşê îne yê bê. Beşê xwe îsaf bê. Em ji gorî wê em eyar dikin. Yanî wîn wek rêveberiya peymangehê eyar dikin lê wek giştî mamoste û nerîna xwe didin. Mamoste giştî bi hev diran. Ji ber ku li cem me mamoste hene ne bes peymangehê ne. Cem mamoste hene derin nexweşxanê wek mudereb emelî jî hene. Ewna jî şagirta mutabaa dikin, se dikin, heger tiştê wan rast hene, şaş hene mutabaa dikin. Zaten min ew pirs jî bipirsiya. Niha di alî pratîkî de yê ku li nexweşxanê dimînin kî wana dişopînê, hûn çawa wana dişopînin, çawa wana dinirxînin, teqîm dikin? Zater mamoste Brîvan jî behsê kire ino salê yekemîn şagirt li peymangehê ne. Pênc roj nezarî ne, rojek jî emelî ye. Zater wê rojê de maharet esesiyê dibin tamrîda. Mesela weke çû daxit sekin, herare sekê, çû derziyê li meryaxê, tiştê esasî tamrîda fêr dibe. Demê darê salê duyemîn, zater bernamecê me ê salê duyemîn heftak nezarî ye li peymangehê û heftakê pratîk e li nexweşxaneyê. Demê darê nexweşxaneyê wek mamoste hem ji peymangeh hem ji nexweşxaneyê sewane îşraf dikin. Tam îşraf ne bes nahî meslekî, hem displîn, hem îndibat, hem terz, cidiyet heye, ser tiştiyên giştî îşraf dikin. Taban tevlî endamê nexweşxanê meselen wek muşrif qisim ne, em dibêjin na vê şagirta çawa kar dike nexweşxanê de, xwe pêş dixînê, Fêr dibe lê fêr nabe. Em wek vê jî bi alîkar tev nexweşxaneyê Avrîn û nexweşxaneyê Terefehet jî em hev re alîkar dibin. Baş e. Mamoste Reşîd niha li gorî we yanê dibê di her madeyekê de çiqas saet tê de bixwînê heta ku wê madeyê derbas bike. Yanê li gorî we we ew eyar kiriye tedî li gorî hin pîvanên navneteweyî her madeyekê ewqas saet bixwînê yanê dibê di wê babetê de Ew wek dibê hakim e li ser. Li gel we jî ew tişta heye. Niha cemê jî nîzam daxilî de heye. Heya meselen wê şagirta derbazî ezmûn bê gerek sedî nût yanî gerek were peymangê hazir bê. Meselen madek em vê dibên meselen emrad serî ye. Werzekê de bi cûz hewalî si ders heye. Heke ji wê sî dersî pênc şeş dersa gay bê nikarin derbazî ezmûn bê. Yanî gerek wek dibên dewam fi'lî gerek sedî nûd bê. Belê baş e. Em herin gel mamoste Bêrîvan. Mamoste Bêrîvan niha her werzik we yanî her feslek we çiqas roj in? Çend heyv in? Her werzek sê heyv in. Pişt re ezmûna nîvî salê heye û 15 roja betlane ye û pişt re berdewam dike. Heya meha dawiya pêncê destpêka şeşê pişt re yê salê duyemîn cem wan muesker heye. Muesker seyfî. Yanî gerek Ê salê duyemîn. Ê salê duyemîn. 20 roja heta si rojî hevo Ew li ku derê li nexweşxaneyê digirin. Belê. Te dî wek we destpêkê jî qalê kir we got hem di milî meslekî de yanî zanistî de gerek serkeftî bê hem jî di milê civakî de. Yanî ev mueskerê wîn çêdikin wek wek çalakiya wîn çêdikin li gel jî heye yanî di nav gel de belav dibin. Belê hevo vê mueskero di hundirê nexweşxaneyê de dibê. Hewa projeyê yê derçûnê me çê kir me xwest dokevin nav milet. Û ew çê kir yanî wê proje? Belê me çê kir. Me weke sinevizyon jî jê re amade kir. Çawa perwerdeyê xwe yê tenduristî di hundirê nav milet de didin. Belê. Ev wek dibê çend roja we ew çalakî di nav gel de berdewam bê? Berdewam kir. Yanî diçûn mala lê diçûn wek dibên komîna. Derbasî komîna dibûn. û endamê tenduristiyê di hundir komîna de civînik çêdikirin, kombînik çêdikirin, milet kom dibî, perwerdeyê tenduristiyê didan, çawa laşê xwe pak ragirin, di alî paqijbînê de, alî laşê wan de, tenduristiyê wan de gî tewîye dikirin. Him wan sûd digirtin û him miletê xwe jî fêrî paqijbûnê, tewîyê sihî dikirin. Belê. Baş e. Mamoste Wêrvan ev 17 xwendekar ê wek dibê derçûna yekemîn li gel we bawernameyê xwe girtin û hemî wek dibên we bi cih kirin. We ev li ku derê bi cih kirine? Yanî hemî di qada tenduristî de ye lê di qadên din de jî we bi cih kirine? Bi giştî dikê bibe bi qadê tenduristî de. Heyva me Sûr a Kurd, nexweşxaneya Tel Rifetê, nexweşxaneya me yê Afrîn de. Belê. Yanî ev pêwîstî li ku derê hebî we li wê derê erkdar kirin. Belê, pêwîstî li ku hebî me li wir erkdar kirin. Belê. Mamoste Bêrîvan astengiyên sereke yanî niha te dî ev sê sal in wîn derbazî sala siyê dibin. Belê. Helbet yanî ev peymange rehet nehatiye vekirin. Bêguman astengî hene wîn di kar û xebatê xwe de rastî gelek astengî tên. Astengiyên sereke yên ku rastî we tên di kar û xebata çi ne? Te dî mamoste em di herêmeke dorpêçkirî de em ciyan dikin. Te dî qutkirinî mazotê, qutkirinî kerebê hev hemû tişt zirar dî. Me hemiya zirar jê dî û bi taybetî şagird. Demê li vir perwerdeyê xwe hundirî paymangehê de diqedînin, te dî sarbûne heta digînin mal dersê xwe amade dikin, kerebe tune yanî pir astengî kişandin. Belê, dolî mamosta de, dolî minhaca de, hazirkirinê de ew jî astengî hene? Belê, hinekî hene. Demê ne solê de yekemîn e, em meracê ilmî ye, em jê digirin, hîdî hîdî behs çêdibe, î gerek em hîdî hîdî wek kuteyê muhaderat em jê çêdikin. Belê, baş e. Ji bo xwendekarê me. Belê, baş e. Em ê werin gel Mamoste Reşîd. Mamoste Reşîd, em ê pirsa dawî jî ji we bipirsin. Niha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Berî ez bersî bidim ser pirsê te, dixwazim tiştekî zêde bikim ser dengkirên heval Berîvan. Dikarin. Ser meşrûa texerruc. Ev wek tecrûbek yekemîn e. Me pêk anî. Nobî me no defeyê yekemîn me îsal xericand. Me meşrû texeruc çêkir. Niha meşrû texeruc wek tê naskirin niha li peymangehê tê çêkirin. Ema wek me peymangeha tenduristî me xitwek ecer çêkir. Vê dewheft xwendekirina teqrîben du hefta me kirin perwerde ser dersên ji bo civakê. Meselen wek nexweşê cerib, nexweşê leşmaniye, nexweşê kolera, nexweşê ji bo jin meselen tir muhadara kevî pir girîng bî ser emeliyet qeyseriyê û wîladê tebîî ye. Ino ji bo ino em milet teşcî bikin ino wîladê tebîîyê ji bo wîladê qeyseriyê wek muşkilê wê pir ne. Zaten ders din jî hebîn wek îsafê eweliyê, mudaxileyê yekemîn. Mesela demê yek derê xwe dişikê, dişewitê. Ka milet ê çawa xwe mudaxile bike heya xwe diginê nexweşxaneyê. Zaten wê meşrû teqrîben teqrîben nav milet de teqrîben mehekê ber xwe da. Em çûn nahiye nahiye nav miletê xwe xaseten kampa, kampê berxwedan e, kampê serdem e, kampê veger e. Em çûn kamp kamp, em çûn Şêrawa, em çûn Tirefeet. Me her derekê em çûn wek perwerde nav gel me da. Û teben armancek din jî hebû, ino ji bo şagirt nebe welahî ciyê me ne nexweşxane ye, ciyê me nav gel e. Ê herî esas gel e. Yanî heger em bibînin gel tenduristiyê xwe baş be, nexweşxane jî vehesî be. Em niha meselen wek rewşê kolera, korona me dît ser nexweşxaneyê dexet pir çêbî. Ji ber çi çêbû? Ji bo wek zanistiyê ê gel zeîf bû. Tewîye kêm bû. Wek tewîye kêm bû. Ema demê em wek endamên tenduristî em gelê xwe tewîye bikin, Dext ser nexweşxane pir kêm dibe. Ev jî tiştê herî esasî ye. Ji ber em pera û taqetê xwe nekin nexweşiyê, mila em taqetê xwe têkin tewîyê milet, perwerdê milet, mila miletê me milî zanistî ê tenduristî me kin bê xort bê. Belê. Ser pirsê te ê bernamejê me ji bo pêşerojê. Belê. Na em dixwazin wek rewşê me yê Şehba endam her beşekî gerek ne. Beşê tamrî de texdîre mexbere gerek ne. Tiştê niha esasî me re milê tamrî de em ê beşê vekin îxtîsas. Îxtîsasê qebelê ê jin. Yanî li ser du salê we heyî wî ne bikin sê sal. Erê vê dew heft kesnê. Piştî derçûnê. Derçûnê xelas kirine salek îxtîsas em ê vekin. Îsal em ê beşê qebelê vekin. Îsal. Îsal û beşê îneyê û texdîr bi hev re em ê vekin. Salê pêş înşallah eger em vegerin Efrînê înşallah em ê wek peymangê xwe fere bikin. Beşnê ecer vekin. Wek texdîr e, eşea ye, mexber em ê vekin. Belê. Baş e. Bi vê awayê em digihînin dawiya xelekê. Dawiyê de eger bangawaziya ku hebe, mesaja we yê dawî hebe hûn dikarin bêjin mamoste. Kerem bikin. Teban wek mesaj ji bo şagirtê me werin cihê xwe bigirin. Peymangeha tenduristiyê ye, peymangeha viyan amar e cihê xwe bigirin. Ji ber ku peymangehê me ne kêmtirî camieyê û mehedê ê girî din e. Ji ber ku vir her tişt Temam e hazir e hem milî mamosta hem milî minhaj hazir e yanî. Belê baş e. Mamoste Bêrîvan eger bangawaziya we hebe hûn dikarin bêjin. Dest sax be mamoste Mihemed. Em we spasî dikin ji bo ku ev derfeta da me. Spas dikim ji bo ku em bi riya vê xelekê em me kanîba paymangeha xwe pênase kiriba çawa minhaj tê dayîn, çawa xwendekar tê de dixwînin û çawa dadikevin heyatê xwe yê emelî. Belê. Ma spas dikin. Belê, baş e. Bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê hêja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yê yekemîn Mamoste Bêrîvan Kiloşo, Hevseroka Peymangeha Tenduristiyê li Şehbayê. Mamoste Bêrîvan gelek spas ji bo beşdarbûna we, nirxandinên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn Mamoste Reşîd Îbiş, ew jî Hevserokê Peymangeha Tenduristiyê. Mamoste Reşîd gelek spas ji bo beşdarbûna we, nirxandinên we yê giranbiha. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê, ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.